Gudayên berêz em berdewam li pêşkêşkirinî bernameyê Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Kes tune û navên nifiskar û zimannasê Kurd ê navdar Tosinê Reşîd nebîstibe ku bi salên dûr û dirêj nav çand û ziman û edebiyata Kurdî de kar û xebat kiribe ta ku zêde ser berhemên wî bizanibin ew niha ji bajarê Mêlbon teme li ser xeta têlfûnê. Mamoste Tosin roj baş, spas bo dem û beşdariya we li vê pevîna Tev Radya 2000 FM li Sydney Australia. Li pêş em hene nav karê û barê te li nav çand û edebiyata Kurd. Min xwest ez pirsyarekê te bikim wekû em zanin trajediya li hember gelê me yê Êzîdî li Başûrê Kurdistan trajediyakî zor mezin bû ku bi hezaran hatine kuştin û rivandin ji hêla terorîstên DAIŞ. Wekû nifiskarekî Kurd ev bûyer çiqas bandora xwe li te hebû? Sê Tebaxê di sala 2014 jiyana seranser Êzdîxanê guhast. Ew ew nêrîneke dû pêş dihat. Me metrê îda sedsaliya 21ê ye, îdî em parastîne, hikûmeta Herêma Kurdistanê heye. Ê me dît dîsa em tenê ne meydanê, dîsa em nehatine parastin, bi hezara hatine kuştin, bi hezara hatine revandin. Êzdî xwe bêsitar niha nas dikin. Lema jî rojê 2-3 hezar Êzdî ji Kurdistanê derdikevin. Aha her piştî çend heyva îde Kurdistanê Êzdî wê nemînin. Bêguman ev trajediya mezin li hember miletê me yê Êzîdî ku bandora xwe li her kurdekî li her derê kir. Baş e mamoste niha wekî em zanin her sal li navbera 6 û 13 cotmehê miletê me yê Êzîdî cejna xwe li Laleşê li Başûrê Kurdistanê pîroz dikirin lê hîsal ji ber hêrişên DAIŞ'ê ew cejn nehate pîrozkirin. Tu bikanîbî ronahiyekê derbarî wê cejnê bidî me û guhdaran? Ev cejn cejneke gelek nû tê helbet rengê nû jî standiye. Ev cejn hela dewrana Mîtraya tê weke 3-4 hezar sal berê tê lê duwarojê ew cejn bi Şîxadî re hatiye girêdanê cema Şîxadî ye û wê cayê ew şeş roja dikişîne her rojekê tiştek heye û hin jî eva dema heca Êzdiya ye Êzdî van van roja diçin hec Lalişa Nûranî. Belê. Baş e mamoste em niha em wekî em zanin bi salên dûr û dirêj li cinabê we li nav kar û xebatên çand û edebiyata Kurdan de kar kiriye, bi sedan berhemên wê reng bi rengîn heye. Tu bikanîbî ronahiyekê derbarî kar û xebata xwe edebî, çandî bidî me û guhdaran? Min hela hê salê dibistanê dest bi nivîsara şaira kir lê min guh nedidayê. Ez sewa hewasê heta em bêjin piştî min xwendina bilind temam kir, çû eskeriya xwe kir vegeriyam, bi hêza min guh dayê. Sê berhemê min, sê pirtûkê min ev şaira çap bûne. Sê pirtûkê kurte çîroka, du roman, piyesek û lêkolîneke zanyarî ser ola Êzdiya û bi seda pirtûkê min, bi seda gotarê min ew gotar ser bi pirtûk çap bûne. Baş e mamoste wîn çanda Kurd li vê pêşkeftinên hîroj li cîhanê de li çi qonax de dibînin gelo? Pêşkeftinê cîhanê de zanê çanda Kurdî wek pêşkeftina cîhanê pêş de nakeve û zanê min van roja ser Mem û Zîna Ahmedê Xanî hinek dixwand ew rojhilatnas û kurdnasê mezin Orbelî û wisa jî rojhilatnas û kurdnaseke gelek mezin Margarita Rudenko dinivîsin. Wekî eger dema xwe de Mem û Zîna Ahmedê Xanî bihata wergerandinê bi zimanê Ewropî, bi zimanê Rûsî ew dew ew nêrîna negatîve ser Kurda wê tune biya. Îro em heta îro ji wê rewşê dinê heta Mem û Zîna Ahmedê Xanî jî bi zimanê Ewropî nehatiye wergerandinê. Ewa ewa derdekî mezin e. û wêje wêjeya me pêşvaçûna wê helbet heye bi taybetî Başûrê Kurdistan, Rojava, Bakur pêşkeftin heye lê ne gor demê ye. Çi ki tê ser wêje Kurdê Sovyete berê ew ber bi mirinê diçe ji ber ku yê nû binivîsin îda tune ne. Na na ew Êzdîxana ew Kurdên wekî Yekîtiya Sovyetê li Ermeniya diman bingeha mezin ew bû ew bela bûn. Kes nemaye. Yek kesek îro Ermeniyayê bêjî nivîskarekî rast Kurd e tune. Mamoste we seredanî Ermenistanê kir hema win pêş çend rojan jî hatin gelo rewşa miletê me li wir rewşa wan e jiyanê rewşa wan e civakî rewşa wan bi giştî çawa we dît? Rewşa jiyanê gor salên nodî hinekî baştir e lê dîsa jî gelek dijwarî hene. Gundê me vala dibûn, 20 çend gundê Êzdî hebûn, Kurdê Êzdî hebûn, niha ew gund tema bêjî her gundekî 15 20 mal maye yan jî qet nemane jî û ew ê mayî jî gelek xirab dijîn. Jiyana çandeyî jî hûn zanin dawiya sala salên heşteyî bi destî kar bi destê Ermenistanê bizavek hat destpêkirinê wekî Êzdî ne Kurd in. Ew ê ew ê bizavê derbeke mezin gihande Yekîtiya Kurdên Ermenistanê, Kurdê Sowêtê bi giştî û ji ber ku hikûmata Ermenistanê piştgirtina wê bizavê dikir, wana heta niha jî gelek tişt destê wan dane. Bi navê Kurda jî hene ew ê civakî, komeleyên civakî lê karê wan kêm e. Nexweşî elehê berdewam e lê ez bawerim niha guhastin wê bibe ji ber ku ew çûyîn hatina êzdiyên welêt û êzdiyên Ermenistanê çûyîn hatin hinek wê tesîra ser wê bihêle guhastinê bibe. Lê dîsa jî giştî Ermenistanê rewş nek tenê sewa Kurda lê sewa gişka ew Ermenistan belkî sê milyon nîbû niha milyonek maye yan nemaye. Rewşa Ermenistanê aborî xirab e û ew tesîra xwe ser gişkî dihêle. Baş e mamoste na bên pirsyarekî din niha tecrîbê we tev Yeketiya Sovyetê berê heye ku wî salên dûr û dirêj li wir dijiyan niha wîn çûna hêza Rûsya li nav Sûriyê çawa dibînin ku zor kes dibên ku çawa Yeketiya Sovyetê berê li Efxanistanê zirarên mezin dît û wê li Sûriye jî eynî tişt bibînin wîn hebûna hêza Rûsya li nav Sûriyê çawa dibînin? Na, çûna Rûsya ez barim wê zirarê mezin nebîne. Rûsya neçar bû biçe ji ber ku bingeheke wê ye gemiya li tenê li Sûriyeyê heye, Tablusê heye. Wekî dinê tu ca nemane êda. Ew nikare wê bingehê ji dest xwe bide. Paşê em niha ew xelekek heye, zincîrek heye, çawa dibêjin Îran, Îraq, Sûriya û Hizbullah ewana Zincîrek in û Rûsya jî piştgiriya wana dike. Lema ez barim ew wekî dibêjin şerê bajarvaniyê dibêjin çawa dibêjin Sûriye. Sûriye şerê bajarvanî ne şerê olî ye taybetî. Şerê şerê olî ye lema jî tu cara Elewî wê teslîmî Sunniya nebin. Ne Sunnî wê teslîmî Elewî bin. Ez barim Sûriyeyê ber bi perçebûnê here. Û Rûsya ji wê rola xwe bilîze wira ji ber ku Rûsya kete wira ke Amerîka wana çi dij peyivîn kesî nikaribû tiştek bike ji ber ku Rûsya bi qanûnî kete wira bi xwastina serokê hikûmatê kete wira ji ber ku ji ber wê jî ez bawer nakim wekî Rûsya şikestinê bixwe wê ji kê şikestinê bixwe hêzeke wira sa tune wekî Rûsya ji wê şikestinê bixwe. Mamoste pirsyara min e dawîn çi berhemên tu nuh bo pêşerojê heye? Merheme wala ez niha romanekî hema temam dikim ser wê kar dikim. Paşê ewa çend heyve me li Rûsyayê Moskvayê malpereke nû vekiriye navê Riya Teze. Em dixwazin kevneşopiya Riya Teze bidomînin. Ew malper niha eleyê Kurdî û Rûsî ye, duwarojê wê Îngilîsî jî hebe. Ew piştgirtina wê li malperê dewlemendekî me dike. Zelîmxan Mûtsoyev ew her tiştî ew ewî hildehestiyê xwe dixwaze navendeke çandeyî ji Moskvayê veke. Dixwaze weşana pirtûkê Kurda ji nû ve dest pê bike. Ez jî nav wî karî da me niha bêtirî. Nifiskarê Kurd Berêz Tosinê Reşîd gelek spas bo dem û beşdariya we li vê hevpeyvînê û em ji dil da kar û xebatên wê bi rûmet serkeftinê bo kar û xebatên we daxwaz dikin. Her hebin û zor spas mamoste bo beşdariya we li vê hevpeyvînê. Ez jî gelek spas dikim ji bo hevpeyvînê. Guhdar Berêz û guhdar hevpeyvîna tev nifiskar Kurd Berêz Tosinê Reşîd kir niha jî êwe û Ciwan Haco û Şingal. Şingola min ê li wir bimîne. Li wê çolistana serberdayî bend û ayetên Xwedê. Ji pêxemberên serdemê re bixwîne. Destekî xwe ji Mehabadê re bişîne. Bila di singa çarçirayê de gula sor. şehîdan biçîne. Destekî xwe ji Hewlêr re bişîne, bila xaneyê lêbzêrîn sirûda gela demdemê li meydanên azadiyê vejîne û baskên xwe ji birc û kelehên Amedê re bişîne.